Xweda Azze ve Celle di Sureyê Alî Îmran ayetê 110 da mizgînekê didê me Musulmanayê, mizgînekê didê ummeta Hezretî Muhammed Mustafayê. Ê di vê dewrê em têda da, di vê axir zemanî da, di vî zemanê ku em niha lê yaşemîş diwin, em tev gazinca ji vî zemanî dikin, ji heyatê xwe dikin, gazinca ji Musulmanê vê dewrê dikin, Gazinca ji ehlaqê misilmana dikin, gazinca şindamayînê misilmana dikin, gazinc, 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 vê carê ez dikê li hember va gazinca biwedim, yanî bi kelamê Xweda Ezze we Celle. Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala di Sûreyê Alî Îmran ayetê 110 de wanî dibêje, Estaizu billah, Kuntum xeyre ummetîn uxrîcet lînnas. Di nav însana de ummeta tewre xêrli win in ku çiqasa ummet me ji nav însana derxistiye ji Adem û heya Muhammed aleyhî selam di nav va ummetana giya de ummeta tewre xêrli win in dibêje Xweda Ezze ve Celle. Ummeta tewre xêrxwaz, ummeta li ba dilê Rebbil Alemîn Ezze ve Celle tewre şêrîn, ummeta Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e. Yanî em pir gazinca ji vê ummetê dikin. Em diwên va ummeta qîmetê hevdu nizanê. Musulmanê vê ummetê tirbê hevdu dikolin. Ummeta Hezretî Muhammed li goreyî va ummetê di şinda ma. Li goleyî Xirîstiyana, goreyî Yahûdiya musulman şinda man. Em gazinca ji musulmana dikin ku em vê ayetê dixwînin, va ayeta hinekî xulqî me fire dike. Ku çiqasî em şunda jî mawin, kêmayî qusûr jî di heyatê me de hewin, ku çiqasî em ji riyê Rebbil Alemîn Ezze ve Celle dûr jî ketiwin, ku çiqasî em bi rûmetî dînî xwe yaşemîş biwinse jî di nav me de ê dînî xwe semede rûmetî yaşemîş diwinî hene. Hecê xwe semede rûmetiyê dikinî hene, nimiyê xwe ji bo rûmetiyê dikinî hene, xêrê xwe semede navî xwe dikinî hene. Got çiqasî yek nezanê wanî jî di nav me de hewin, Xweda Ezze ve Celle di ayetê de dibêje, Kuntum xeyre ummetîn uxrîcet lînnas, di nav ummetê çûyî hatî de ê derketiye tewre rind, win in dibêje Rebbil Alemîn Ezze ve Celle. Û dewam dike ayet, Te'murûne bil me'rûf ve tenhewne anil munker. Özelligeke vê ummetê heye, wesfeke vê ummetê heye, wesfeke wiqasîye mezin e ku va wesfa vê ummetê ji ummetê di teva xêrtir dike. Ew wesfa çi ye ya Rabbî? Te'murûne bil me'rûf. Va ummetê tewre rind, va ummetê di nav ummeta de tewre xêrli, Xêrê emir dike. Ve tenhewne bil me'rûf, te'murûne bil me'rûf, yanî rindiyê emir dike, xêrê emir dike, şebawiyê emir dike, riyê rast riyê dori re were hevdi dikin. Te'murûne bil me'rûf ve tenhewne anil munker û ji xerabiyê jî men'a dikin. Yanî ku kesekî di riyê xeraw de dibînin se ar bi kezewê wan dikeve, Ar bi cigerê wan dikeve, dixwazin wî însanî ji wê riyê xwar dagerînin. Va wesfê mezin e şebaw vê ummetê şebaw dikiye û înşella va wesfa li ser me giya jî hey, înşella em jî gî tev ji hevdu ra xêrê emir dikine û ji hevdu nerindiyê menea dikine. Got em hevdu ra xêrê emir bikin, em hevdu ji nerindiyê jî menea bikin se, Wellehî huzur û berekete di heyatê me kevê, em ê te'mekê ji heyatê xwe bistînin. Îro ku huzur û berekete di heyatê me de tune ye se, em li gundê xwe rûdinin, ku sed donimê milkî me hey, ku hezar darî me yî fisiqê hey, ku em salê deh ton fisiq radikin, beriyê me yê tiji pere ne, bin me de erebeke lukus hey, bi teve va tiştana giya li hember bav û kalê xwe, Li goreyî wana em heft kêfa dikine li ser rûyê dinyê, bi teve va heft kêfana ku huzur di heyatê me de tune ye se, ku em hîn gazinca ji heyatê xwe dikine se, demekî di heyatê me de te'murûne bil me'rûf we tenhewne anîl munker va özelligê mezin, Va wesfê mezin e Xwedê hildayî, va wesfa demekî di heyatê me de tune. Ê tune diye hîro çavî me yê ac e. Va tişta tune diye hîro her kes li goreyî qafî xwe. li gundî xwe xerabiyê dike, li goreyî zanebûnê xwe li gundî xwe nerindiyê dike. Kesek jê re xêrê emir nakiye diye û dikeve riyeke xar, kes wî misilmanî ji wê riyê xar da nagerînê diye. Hem ew misilmana huzûrsuz diwê, hem te huzûrsuz dikê, hem gundiyê xwe huzûrsuz dikê. Yaw hîro tu jî rind zanî li vê derê erdek hey, qûçek hey, va hêlê vê qûçê ê filan kes e, ê vî şexsî ye. Ê va hêla jî avî ye. Xwedî erd û ezmana tev ê Rebilalemîn e, tev xwedî erd û ezmana Xwedê ye. Em vê rind zanin. Ama Rebilalemîn Ezze Wecelle em jî kirine bekçî ye. Û li vê derê em sed peya hene, sed ferd hene. Em zanin va hêla 100% heqê vî canmêrî ye, va hêlê di jî ê vî canmêrî ye. Ama va canmêrî din çavî xwe têr nawê, ê çavî xwe li vî birayê xwe yî misilman dibirê, derbase wê hêlê qûçê diwê, wê hêlê radike. Mîsal, erdê xwe yê li kêlekê hev in, çavî xwe lê dibirê ye. Em bêjin du donima sê donima li ser erdê xwe de berdidê ye. Sêncê xwe, sûrê xwe li kêlekê hev in, hîn dîwarê lê nekirine, çavê xwe lê dibirê ye, sûrê xwe du gava sê gava pêşa didê ye, ê xwe fire dikê ye, ê wî misilmanî teng dikê ye. Çavê xwe li gundiyê xwe dibirê ye, hewşê xwe fere dikê ye, riyê misilmana teng dikê ye. Va mîsalana wan hîn pir zêde bikin. Ku yek misilmana yek nerindiyê wanî kirin se, ku yek ehlaqsiziyê wanî kirin se, li ser me giya wezîfeyê em nikanin bêjin ma ji min re çi gerek e, bira Xwedê bela wî ji destê wî bidê kê, ji min re ne gerek e. Ku ez na herim rizayê Xwedê di kelama bêjim, dikê destê xwe qirikê min kê, ma îşê te bi me heye, tu here li mala xwe rûne, belkî dikê di sîla jî di nav çavî min de lêxiye. Bira destê xwe jî qirikê te kê. Bira di sîla jî di nav çavî te de lêxê. Ku heq û heqîqet çi ye se, hem semede rindiyê xwe, hem semede rindiyê wî, tu ye ji wî re bêjî ye. Heqîqetê bidî nezerê wî ye. Ê xocam tu diwêjî ye de may kor e, ma xwe nizanê, ji min çêtir zanê, va dera heqê heqê xwe, ê va hêla jî ne heqê xwe, xwe jî zanê. Erê zanê ama şeytên nigi ji bin wî şemitandiye, şeytên ewa xapandiye, ehlaqê îslamê kiriye bin nigê xwe, yek tişt bîr kirine, ew tiştê bîr kirinî tu dikê bi bîrê bixîniye, tu dikê jê ra bêjiye, Xwedê ji te ra emir dikiye, we te'murûne bîlme'rûf rindiyê emir bike, riyê rind ra werê ke, we tenhewne enîl munker Ji xerabiyê jî dagerîne, va wezîfa ummeta Hezretî Muhammed e, em gî tev bi vê tiştê mes'ûl in, em nikanin bêjin ji min ra çi gerek e, me'rî gudikê bi min da nedê, bira herê 1500 salî yaşemîş biwê, bira dûre min kevê Xwedê sîlê lêxê, ma ji min ra gerek e, bira herin hevdi bixwin hevdi parçe bikin. Wellehî ji te ra gerek e. Tu ne Yahûdî, Yahûdî dibêjin mî nigê xwe bizin nigê xwe. Ê tu misilman î, misilman nikanê bêjê mî nigê xwe bizin nigê xwe. Em bişewitin, em ê gî bi hev re bişewitin. Em xelas biwin, em ê gî tev bi hevdu re xelas biwin. Çunku ummetê Hezretî Muhammed nolê xelekê zincîrê bi hev dayê girêdayî ye. Em gî tev ji hevdî ye mesûl in. Zêde şorê dirêj nekim gelê misilmana û ji we re meseleke hinekî îbretê didê me ji we re bêjim û xutbê xwe jî înşeellah xelas bikim. Xoce efendiyek li bajarê Eyntawê 42 sala wezîfê dike, paşê emekli dibe, rokê di nav hevalê xwe de rûniştiye li cemaetekê, heval derdî xwe diwêjine, Xoce efendi şorê nake şorê nake, Hevalê Xwedên Xocam, hele tu jî ji me re di kelîma bêje. Ê di wê ez siweda va hêviya we me, min got wene heqekî bi min din jî, wene ji min pirs kine, Xocam, te 42 sala xocelixi kir, di heyatê te de tiştekî te ji bîr nekirî hey, hele ka ji me re pare veke. Min got wene ji min pirs kin, ê we kesekî min pirs nekir, ez ji we re bêjim. Li bajarê Eyntawê, li camiyekê ez îmam im, semede xutbê ez nêzîke mînberê bûm, di navê cemaatê me de jî şexsek hey navê xwe Salih e. Ji wî Salihî re cemaatê dibêje ku meczûb yanî Salih hinekî bodiley, hinekî dîn e Salih. Meczûb yanî hinek diwêjin ku va şexsa velî ye, dostê Xwedê ye, hinek jî diwêjin. Dîn e, tiştekî nizane, yanî meczûb e. Meri nizanê ney dîn e, ney baqil e, ney welî ye, ney tiştekî din e. Meri lê naynê der. Yekî wanî di navê cemaetê me de hebû. Ez ku nêzîke mînberê bûm, riya înê ez dikê xutbê bixwînim. Me dî Salih di navê cemaetê de ser re gav kir, gav kir, gav kir, xwe gehîştande min, destê xwe danî ser gurmikê min, Xoce efendi, vê heftê ez ê xutbê bixwînim, îzna te heye? Ê ez şûna xwe de sekinîm. Ê Salih di nazarê cemaetê de dînek e, dînek dikê çito rawê ji me re rî înê xutbê bixwînê. Ez hinekî sekinîm, ê Xwedê îlhamek da min, min got Salih birayê min, vê heftê min xwe ji xutbê re hazir kiriye, got tu jî îznê bidî, got bi dilî te wê jî vê heftê ez ê xutbê bixwînim, heftê du jî tu ji me re xutbekê bixwîne. Kêfê xwe xweş bû, got temam xocam, heftê tê ez ê bixwînim, şûna xwe rûnişt, riya me înê xutbe qediya, Îna dihat Salih tune, îna di Salih tune. Di sê meha me Salih nedî, me got dîn e. Yanî carekê de hewak bû, bayek bû, hatêkî û derbas bû çû. Di sê meha şûnva rokê yekî wefat kir, em e li ser mêrzel in, me cenazeyê xwe kire erdê ku ez dikê ta min telqînê bidim, Salihê me di sê mehene venda bûye, min dî li ser mêrzel xwe gehîştande min, dest da ser gurmikê min. Hocam, me wêje sêleh bîr kir. Me dikê camiyê de xutbe bixwenda te neyş ez xutbê bixwînim, hema hîro telqînê vî cinazeyî ez ê bidim me got. Yê ez jî hinekî şûna xwe de sekinîm. Min got, rî înê xutbexwendin ferzek e, xutbe ji sêleh re nawêjê, ama li ser cinêze telqîn dayîn ne ferz e ne sunnet e, kêmayî, xeletî, qusûr tê hewin jî tiştek nawê. Min got, temam Salih, were. Tu telqînê bide. Ê ji min jî cesaret stand, kêfî xwe xweş bû, cemaat gî tev sekiniye, dikê telqînê wî cenazeyî werê dayîne. Sêlih xwe xare belgi sêri kir, got ku, Gote heramin nexwariye, derew nekiriye. Gote ferzê Xwedê hanîne şûnê ye, Gote ji heramiya jî riviyayê se, metirse, hesabî te înşeellah qolayî bûê. Em gî şûnê xwe de cîq bûn, em sekinîn, hella hella, Salih û va kelîmana bêjê, eynî gotinê Sêlih e. Neqediya. Sêlih di kelîmê digotin, xwe xarê kiriye, bi tirbê re şorê dikiye. Gote li vê dinê dayê se, li wê dinê tiye bisîniye. Gote li vê dinê jî istandiye se, te tim gotiye ji min re te mal kome hevdi kiriye se, wê dinê jî tiye bidiye. Li vê dinê tu bisînî, li wê dinê tiye bidî. Li vê dinê jî ku tu bidî, li wê dinê tiye bisînî. Ê Sêleh ku va kelîmana kirin, 42 sal in ez xoce me, va kelîmana ne dihatine aqilê min. Îşte gelê misilmana yanî dinya vay ku em înşeellah ji heramiyê dûr bikevin, heramiyê nexwin, derewa nekin, piştê xwe bidine heramiya, Ji herama birivin û înşellah ferzê Xwedê win neşûnê se. Ferzê Xwedê pir in. Ferzê Xwedê nimê ye, rojî ye, zikat e, hec e. Ferzê Xwedê îşte emrî bîl me'rûf, nehyî enîl munker e. Îşte ji birayê xwe yê misilman re xêrê emir bikî, ji şerê, ji nerindiyê jî menî bikî. Vana gî ferzê Xwedê ne. Ku ferzê Xwedê jî te hanîne şûnê se. Metirse! Sêlh jê re got, Bira netirsê, heriyê wî çekne ser, bira herê ba Xwedê. Îşte rokê eynî wanî telqînê me jî dikê werê dayîn, heriyê dikê çekine ser me yê jî. Got li vê dinê me dayê se, li wê dinê em ê bisînin. Got li vê dinê jî me tim istandiye, me derdî misilmanekî derman nekiriye, me destê xwe dirêje misilmanekî nekiriye, di riyê Xwedê de me tiştek nedayê se, Li wê dinê jî em ê hesêb bidine, hesab hesabekî çetin e, hesabekî zor e, Xweda Ezze ve Celle hesabê min û hesabê we teva qolayî bike înşellah, me ji heramiya dûr bidê, me ji ew însanê heramî, heramîleşmîş bûnî, Me ji wa însana dûr bidê, me ji şerê wa însana sitar bikê, me ji hevaliyê wa nerindana dûr bidê, riya me yê înê mibarek bikê. Wa eqûlî qewlî haza wa es'elullahe lî wa lekumut tewfîq, estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah el azîm wa etûbû îleyh.